Şopînerên hêja, ez Zana Umer ji Dengê Amerîka bi we re me ji Hesekê di dîdarek pir taybet de di dema ku pêşhatên dawî li Sûriyê bi lez û bez rewşa Sûriyê tê guhertin, rewşa herêmî li derdora Sûriyê jî tê guhertin. Dîdara me li gel birêz Îlham Ehmed, hevseroka Desteya Karê Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Spas ji bo vê derfetê. Em dixwazin ji rewşa dawî dest pê bikin. Hewlên êrîş li ser Ceramanê gundewarê Dîmeşqê hebû, helwestên Durziyan, berî wê encûmenek leşkerî hat ragihandin. Tevlîhevîk yanî heta li ber ava Sûriyeyê kêmahiyên olî, mezhebî di Sûriyê de pirsgirêkê wan bi desthilatdarên nû yê Şamê re hene û hûn çawa veya dinirxînin, hûn çawa dişopînin? Niha rêveberiya Şam hat guhertin lê pirsgirêkên ku rejîma Be'es li şûn xwe hiştibûn ew pirsgirêk wisa mane. Hîn çareser nebûne û esas bingehê ku rejîm ket rewşek krîzê vê şêwazî û Sûrî ber bi şerekî navxweyî ve çû yek ji jê van pirsgirêkan bû. Dibiya ku rêveberiya nû hinekî van mijara li ber çav derbas bike, bi rexmî ku civata navdewletî gelek terkîz kirin li ser. Yanî giranî dan ser û taybet dubare dubare li ser axivîn, gotin vana van pirsgirêka divê çareser bibin, divê di nava rêveberiya nû de cih bigirin, xwedî maf bin. Li ser vêna gelek rawestiyan lê Diyar e rêveberiya nû bi rastî di vî alî de zêde van dîtin zêde negirtin ber çav û ew pirsgirêk man û çiqas herê jî wê kûrtir bibe. Yanî ger çareserî nebîne wê çiqas herê kûrtir bibe û ev ya wê ewekî çêbike. Yanî wê dûrbûnekî zêdetir di navbera pêkhateyan de bide avakirin. Ev ya jî problemek mezin e. Welatên Ewropayê wek pîvan yanî heta ku ji bo piştgiriya hikûmeta nû ya demkî di Sûriyeyê de rakirina hinek sizayan li ser wê ji bo ev hikûmeta nû cihêreng be hemû Sûriyan nûnertiya hemû Sûriyan bike hemû pêkhat jî tê de hebin. Niha li desthilatdarên nû yanî ber ragihandina hikûmetek nû ne. Têkilî bo hatin nekirin. Ji bo damezrandina hikûmeteke nû? Na. Yanî him ne di wê çi dibêjin komxebatên diyalogê ê ku bajar bi bajar dane meşandinê di derbarî vê de jî nêrîn tune bûn. Yek jî ew komxebatên girêdayî Hesekê û Reqayê car din ewna li Şamê çêkir. Mesela ev ya wek û ev mesaj çawa girt? Şaştî bû yanî ev ya ne rast bû. Hinek kesên ê ku ewana nas dikin mesela li Şamê anîn gel hev di diyalogek dane meşandin feqet ew diyalog bi dîtina me zêde salixlî nebûn. Yanî hinekî jî di rêkek şaş de meşiyan. Pêwîstiya Sûrî bi îstiqrarê heye rast e. Pêwîstiya Sûrî bi ewlekariyê heye rast e. Yanî û pêwîstiya Sûrî bi avabûyînê heye. Mesela van her sê xal wexta ku Rêveberiya Şam dixwaze li ser terkîz bike, bêyî ku giştî civaka Sûrî beşdar bike, hema hineka wisa ên nêzî xwe mesela tenê beşdar bike ev ya problemên nû bi xwe re derdixîne ortê û li ser viya hinek mulahezat hebûn yanî wek têbînî hebûn ji aliyên cuda cuda heta ji aliyên ê nêzîkî rêvebiriyê jî ew kirin yanî nêrînê xwe dan ji bo vê jî evaya problem bi xwe re tîne û Yanî divê sebeb ku pirsgirêk û krîza Sûrî çareser nebe. Lê piştgiriya navneteweyî gor gelek şopîneran zêde dibe ji bo hikûmeta nû ya Sûriyeyê û ev û bêyî ku ew projeyê xwe li dar dixin hikûmetek nû tê avakirin, diyaloga xwe jî bi serî kirin. Hinek şopîner ve ya bawer dikin û piştgiriyek navnetewî jî yani welatên Gendava Erebî, Siûdiyê, Qeterê, dewletên wek Tirkiyeyê piştgiriya di hikûmeta nû û serokê nû yê demkî yê Sûriyê dikin. Di dema ku hîn ew diyalog navbera we de neçûn ser ev ya ne xeterî li ser we. Ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî. Yanî dan û standin heya bi niha çawa ye di çerçeva hevdîtinan de ye. Mesela ê Şamê derin welata, ê welatan gelek ziyaretê wan li Şamê hene. Û bi rastî van hevdîtin jî esas çerçeva hêviya dane. Yanî mesajên ku tên dayîn hemî jî yanî hêvî dikin ji rêveberiya Şam guhertinan bike. Hêvî dikin ku bi rastî fireh bifikirin, her kesekî beşdarî xwe bikin. Hêvîn in, daxwazin fermî ne, yanî daxwazên fermî ne jî ji wan re tên kirin. Hemî ev tevgera tev di çerçeva hêviyan de ne û mêze dikin şopandinê de ne. Yanî mesela ê ku navber me û Şamê de danûstandina dikin, diçin, tên, ji me jî tişta daxwaz dikin, ji wan jî tişta daxwaz dikin. Lê yanî her çiqas em bêjin va çûn û hatin baş e lê em hêvî dikin ku danûstandinek dîrek jî hebe. Yanî ne her tim bi riya aliyekî sêyemîn be. Yanî dîrek jî wextê ku gotin dîrek biçê werê ev ya belkî baweriyeke cuda bide avakirin, ev ya bibe sebebê guhertinan, ev ya bibe sebebê ku ew jî dibin yanî cezayên ê ku lê hatine birîn mesela Sûrî ji bin wê cezaya derbikeve. Lê heta bi niha aliyê wan de me wisa yanî her daîm wisa bi rêya nabênê de yan terefekî siyemîn de çûn û hatin çê dibe. Rexmê wê jî yanî em hêvî dikin ku tiştek erênî jê derbikeve yanî wisa em herin gavên zelal. Di dema ku tu li Ewropayê bû yanî dihat şopandin tu serdanekê de bû. Wezîrê Derve yê Sûriyeyê demkî jî li derve bû. Hewldan çênebûn ku hevdu bînin? Hewldan hebûn lê diyar e ewana bêjim ku işte ne amade ne ji bo hevdîtinan yan hîn zehmetiya dikişînin yan hêviyên wan ê ku ser erda Sûrî hevdîtin bibînin. Em hêvî dikin, em jî hêvî dikin ku heger bi rastî niyetek heye ku li ser erda Sûrî hevdîtin ji bo me hîn baştir e. Yani em jî dixwazin li ser axa welat hevdîtinên cidî di derbarê çareseriya pirsgirêka Sûrî de û hem jî giştî yanî dosyayên hene giran ê ku pêwîst em nav xwe de çareser bikin em jî bi wê hêviyê de ne. Danûstandin navbera we yanî bi riya navbênkara hîn berdewam e? Erê, van danûstandin hîn jî berdewam in, başekî me qut nebûne yanî. Hat ragihandin ku petrol ji xwe girêbestek di navbera desthilatdarên nû û rêveberiya xweser de ji bo hinartina petrolê ji bo desthilatdarên Şamê ye. Ji xwe li ser rê jî wana diyar dibin yanî petrol diçe yanî ev di kişan çarçoveyê lihevkirinê de hatiye kirin. Wekî din jî yanî ji bo lihevkirina li ser xêrûbêra vê herêmê bi giştî li Sûriyê lihevkirinek çêbûyî? Yani daxwaza wan bû ku wekî işte vê mijarê em diyalogekî bikin û saziyên peywendîdar di vê mijarê de hevdu dîtin. Bi rengek fermî jî nîqaş hatin kirin û li hev dikirin. Yên çûn mebesta min yên rêveberiya xweser bûn saziyên. Belê, belê saziyên girêdayî rêveberiya xweser ê peywendîdar di vê meselê de, vê dosyeyê de hevdîtin kirin û li hev dikirin. Yanî esas nîzkatiya me jî ew e ku xêr û bêrê vê welatî ji bo xelkê Sûrî giştî ye, dibe ku di xizmetê gelê Sûrî tevî de be bê îstisna. Ser vî esasî jî lihevkirin çêbû niha jî dimeşe. Ez ê bêm hinekî bengawazî hebûn yanî ji kêmahiyên olî mezhebî hundirê Sûriyeyê de, taybetî wek Dirziyan, wek Xiristiyan, wek Elewiyên li berava Sûriyê çend caran li ser sosyal medyayê, li ser ew ê kesên wan ê navdar, rojnamevanên wan, çalakvanên wan bengawazî ji bo Hesedê dikin, ji bo rêveberiya xweser, ji bo Kurdan dikin ku destwerdanê bikin û wan biparêzin. Lê heta niha jî yanî ev çend meh rêveberiya xweser, ne Meclisa Sûriyaya Demokratîk mesele, ne Hesedê jî bi rengekî fermî bersiva ew bengewaziyanan nedane yanî ev hûn çima nadin û çi helwesta we ye? Niha di çerçeva pêşxistina têkiliyên civakî di navber civaka Sûrî giştî de em jê re vekirîne û têkiliyê me jî hene. Yanî ji viya re em negirtîne berovacî wê em dibêjin civaka Sûrî bê îstîsna yanî. Bi Elewî û Dirûz û Sunniyên wê û her kesî ve. Yanî em vekirîne di çerçeva danûstandina de û bi hevdu re alîkar bûn em çawa karibin vê pirsgirêkên Sûrî çareser bikin û em Sûrî çawa bi hevdu re ava bikin. Di vê mijarê de em vekirîn û danûstandinê me jî hene. Di mijara parastinê de niha cîhetek fermî li Şamê heye. Ewana jî bi çavdêriya navdewletî ve li wê derê ne û ewana jî ji wan daxwaz dikin ku ewlehiya Sûrî, gelê Sûrî, îstiqrara Sûrî vêna ji wan hêvî dikin. Yanî wek dereca yekê berpirsyarî dane ser milê wan. Qesedê hîn ji Qesedê tê xwestin ku beşdarî ew ê bibe. Artêşa artêşa bibe. Û diyalog di vê çerçevê de henin. Bi rastî yanî dema ku ev çalakî pêk were yan em bêjin ji bo beşdarbûnê bi rengekî fermî bi yan ser mekanîzma li hev du kirin çê bibe û Qesed bibe beşekî artêşa a Sûriyê, Di vî warî de bi şiklekî xwezayî dikeve ser milê Qesedê jî karibe bi rastî hemî pêkhateyên biparêze, di ber ewlehiya Sûrî de berpirsiyar be wê vê bigire ser xwe. Lê îro ji ber ku hîn di çerçeva beşekî Sûrî de ye, Bakur Rojhilatê Sûrî de ye, yanê bibe sedemê ku di nava gelên Sûrî de yan beşên Sûrî yê din de wisa problem derbikevin, Qesedê nexwedî vê Di danûstandina de hûn behs dikin bi desthilatdarên Dîmeşqê re. Yanî ji bo parastina Elewiyan ev binpêkirin ku li wê derê dibin yên Dirziyan. Ewana niha yanî heta bi niha tiştê ku dikin çawa ye di çerçeva ku dibêjin em kesê ku berê sûc derheqê gelê Sûrî de kiriye ewana tên cezakirin. Yani ev hemî bin wê navî de tê kirin. Lê bi 100% ev ya zêde fayda wê ji bo civaka Sûrî nîne. Yani her tim vêna bikaranîn û ji bo ewlehiyê, ji bo parastinê viya bikaranîn ev ya pêşeroj rê li pêşiya aloziyên din vedike. Ji bo wê jî divê bi eqlekî cuda, bi mantiqekî cuda fikrandin hebêkî karibin hemî gelên Sûrî xwe ewlehiyê de hîs bikin. Yanî di bin siha rêvebiriyekî de xwe bi ewleh his bikin. Yek jî bihêlin ku xelk çawa dikare xwe biparêze bê ku tehdayî li hev du bidin heta ku Sûriya nû tê avakirin. Niha Sûriya nû hîn ava nebûye. Sûriya nû hîn di merhelakî nabên re derbas dibe. Di vê merhela nabên de gelek car nakokî derdikevin, gelek car nelihevkirin çêdibin. Lê di encam de di dawiyê de wê lihevkirinek çêbibe. Di vê firsetê de divê kî yanî derfetek hebe ku xelk bifikirê çawa dikarin bi hev re hîn jiyan bikin, çawa hevdu biparêzin, bi hevdu re alîkar bin. Li ser vê esasî mantiqekî wisa divê giştî hebe. Ez ê bêm ser dosyaya Kurdan bi taybetî yanî. Bi taybetî di dosyaya derbiderên Kurd yên Efrînê, Serêkaniyê, ev heya di danûstandinê di navbera we û desthilatdarên Şamê de yanî Serokê Sûriyeyê demkî Birêz Ehmed Şerh garantoya vegera bi ewle jî dabû yanî çend caran. Di danûstandina de ev dosye gihîşt ku gelo yanî Efrînî tu diçû ku vê pirsê dikin, xelkê Serêkaniyê vê pirsê dikin, em ê kengî vegerin bajarê xwe? Niha va mesela bi rastî bi Tirka re jî me anî ha yanî rojevê. Diyar e halê hazir yanî wek gava yekê dibêjin em gerek Efrîn dewrî rêvebiriya nû were kirin. Û gav bi gav ya tê kirin. Veger jî halê hazir ê ku berê yanî hatibûn yanî pêkhateyên din yan jî em bêjin pêkhateyên Ereb ê ku li wê derê bûn niha derdikevin. Hêjmarek pir mezin jî derketine ji Efrînê. Dibe ku êdî amadekariya vegerê çêbibe û li ser viya em bi rêvebiriya Şamê re jî daxivin. Bi hêzên ê koalîsyonê ê ku cem me ne em bi wana re jî daxivin, Neteweyê Yekbûyî re em daxivin. Yanî di vê çerçevê de kar û xebatek heye ji bo vegerê. Êdî em hêvî ne, em hêvî dikin yanî di vî warî de. Rêveberiya Şam jî di vî warî de alîkar be, rêveberiya nû alîkar be. Bi taybet a Helebê di viya de alîkar bin ji bo ku xelk bi ewlehî vegere ser axa xwe, girtin çênebin, milkê wan li wan vegerin. Evana wek ew ê herî esasî ne pêşiya me ku tedayî li wan çênebe ji ber ku berê ê ku vegeriyan mesela pere ji wan digirin, dixin hepsa de, îşkence li wan tê kirin. Êdî dev ji van kiryara bên berdan yanî xelk vegere ser axa xwe û êdî vegerin jiyana xwe normal yanî ser vê esasî em bi hêvî ne ku rêveberiya nû jî û bi taybet rêveberiya Helebê di vî warî de çavdêr bin, alîkar bin ji bo ku xelkê Efrînê taybet vegerin. Heman mijar ji bo Serêkaniyê? Ewana jî di rojeva di rojevê de ne. Em ê wan jî gav bi gav vana çareser bikin. Bi taybet piştî ev însiyatîfa ku li Tirkiyê dest pê bû, bawer dikim gerek rewş hinek daha rehettir be. Ez ê derbasî ji xwe bi vê însiyatîvê bibim û banga Birêz Ocalan ji bo aştî û demokrasiyê. Diyar dibe li gor daxuyaniyên radayên Tirkiyeyê jî ku hatiye erêkirin ji aliyê wan jî yanî kêm zêde. Bandora veya li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê. Berî vê ez dixwaz yanî hinek agahî hebûn ku Birêz Ocalan nameyek ji bo rayedarên Kurdên Sûriyê jî şandibû. Yanî namek wisa hat, ew bi xwe di çerçevekî giştî de ku wê însiyatîfek wisa dest pê bibe, taybet ji bo prosesa girêdayî hundirê Tirkiyê pkk wê xwe fes bike, xwe biguherîne. Her wiha şerê çekdarî êdî zemanê xwe dagirtiye. Pêwîst e yanî têkoşîn bi rêbazên din êdî werin meşandinê. Yek jî di hundirê Sûrî de Kurd pêwîst e di nava wek çerçeva Sûrî giştî de kar bikin, aktîf bibin, bixebitin. Û di vî warî de yanî çareseriya pirsgirêka Kurd û her wiha demokratîkbûna Sûrî jî esas e. Yanî di vê çerçevê de hêviyê xwe jî ew kirin, yanî wek dostê xwe xîtab bike ve çerçevekî wisa de ku hêviyê xwe jî anîne ziman. Hinekî di vê warî de bû. Dervê wê ji bo yanî giştî bandora wê li ser bandora wê li ser li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bakur Rojhilatê Sûrî yanî wê hebe 100% wê bandora xwe hebe. Niha dewleta Tirkiyê şerê xwe li dijî Qesedê, li dijî pêkhateyên herêmê bi navê PKK dameşandinê. Yanî îşte bi hiceta ku PKK li vê derê heye pêwîst e bi dawî bike, pêwîst e ji ortê rake. Niha PKK bi xwe bi xwe xwe ji ortê radike. Û di vî warî de gavên ku Tirkî bavê jî bi rastî yanî pey vê bangê re îlana vê însiyatîfê re hinek gav hene gerek e Tirkiye bavê jî. Ew çi ne li gorî we? Yanî meselê pir hat gotin ser ragihandinê, meselê derfet dayîna Rêber Ocalan ku di vî warî de karibe şopandina vê însiyatîfê bi silametî bike, pêwîst e derfetê danûstandin li gel çê bibin, cihê wî bê guhertin. Yanî ev ya wek ewekî esasî ye û bi rastî waqiîyet em jî wisa dibînin. Yanî eger wiha nebe îhtîmal e di hinek ciya de wisa problem derbikevin. Ji bo wê gerek e dîrekt dahilî ew ê bibe, pêvajoyê bibe. Û êdî piştî wê zaten di nameyê de hatî gotin ku PKK gerek kom bibin, ewa xwe çê bikin, kongre xwe çê bikin, di wê kongrê de xwe fes bikin yanî. Amerîka ji vê proseyê çawa yanî ber ku hûn nêzîkî yanî hevalbendê we yî şerê dijî DAIŞ'ê, Amerîka, koalîsyon him di Ferensa him Brîtanyayê we berpirsên Amerîkî, Ferensî, Brîtanî derbarê vê proseyê de tiştek ji wer gotine, axivîne derbarê wê de û bandorên wê ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybetî ez dixwazim di hundirê çarçova Sûriyeyê de ye. Yanî daxuyaniya wan de diyar bû, terhîbek pê hebû, kêfxweş bûn. Wana jî didîtin ku firseteke, derfeteke bi rastî cara yekê Guterres bi xwe daxuyaniyekî wisa jî dide derbarê meselên girêdayî hundirê Tirkiyê de. Yanî dibêje ew çirûskeke hêviyê ye, dikare ji wir gav pêngavek aşîtiyê mezin pêş bikeve, çerçeva çareserkirina pirsgirêka Kurd de, mafên qanûnî di hundirê Tirkiyê de. Yanî ewek wisa hebû me dît reaksiyona bi giştî ê navdewletî jî erênî bû ji bo vê însiyatîfê. Em bi hêvî ne ku şopandinek taybet jî çêbibe yan çawa niha rewşa Sûriyê dişopînin a Tirkiyê jî bi şêwazî şopandinek çêbibe ne tiştek zêde. Lê di hundir de vê însiyatîfa bi xurtahî û selametî wisa derbas bibe ku bi rastî êdî şer bi dawî bibe kes kesî nekuje. Yek jî li ser axa xwe bi rûmeta xwe, bi kerameta xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi mafê xwe ve jiyan bikin yanî tevlê tevlî vê rêvebiriyê bibin û bandora wê li ser Sûrî jî em wisa dibînin dîrek yanî wê şer bisekine, wê aramî çêbibe, wê têkiliyên aborî navber me û Tirkiyê de pêş bikevin. Her wiha her rengê dan û standin û têkiliyeke baş a cîranî wê bê meşandin. Helwesta Amerîkayê ji ji desthilatdarê nû yê Şamê û we yanî em Amerîkî, Brîtanî, Ferensî yanî bi taybetî Ferensayê rolekê pir giring dilîze ser yanî heta pêşwaza kongira di hundirê Parîsê dihat kirin ji bo piştgiriya Sûriyeyê him serkêşiya Ewropayê dike di warê rakirina sizayên li ser Sûriyeyê hin sizayên girêdayî ji bo ku ji nû ava kirin ango alîkariya gelê Sûriyê bike dike ew gavinan davê jî him jî hevalê wê yî şerê dijî DAIŞ'ê de yî jî. Helwesta welatên rojavayî bi taybetî ev hersî welat ji bo tevlîbûna rêveberiya xweser di nava bi hemû saziyên xwe yan wek proje di desthilatdarên Şamê de. Niha wan rolekî rola navbên dilîzin. Taybet rêveberiya Washington heya bi niha helwesta xwe ji yan siyasetên xwe yî derbarî Sûrî de û bi taybet ji bo rêveberiya nû a Sûrî hîn diyar nekirine. Yanî rêveberiya demkî. Siyasetê wan hîn diyar nebûn û hîn îlan jî nekirin. Hîn serî ê berê dimeşin. Yanî wisa hîn dibînin ku ev ne li ser lîstê ne, ceza li ser wan hene, li ser Sûrî hîn ceza hene. Yanî va ceza wê rabin ranebin esas hîn me yanî ewek wisa jî nedîtî îşaretên wisa ku bên rakirin bên rakirin me hîn nedîtiye bi rastî. Lê Brîtanî jî û Fransî jî bi taybet mesela gelek hewl didin ku tevlîbûna nûnerên rêvebiriyê yan jî em bêjin pêkhateyên li herêmê di rêvebiriya Şamê de gelek çêbibe yanî herî kêm lihevkirin çêbibin li ser hinek xalan, ser prensîban ji bo Sûriya pêşerojê em giştî bi hev re di nava pêvajoya avakirina Sûrî de bin li ser vêna hewldan hene. Lê pratîk gav avêtinê yanî aliyê ew ê de jî aliyê berçav tiştek heta niha jî hîn derneketiye ortê. Hûn çi ji dixwazin, hûn çi armanc dikin? Him ji bo Bakur Rojhilatê Sûriyê him ji bo Kurdan taybetî. Yanî em her tim nêrîna xwe di vê çerçeveyê de didin. Yanî em dibêjin ji vir û şûn de Sûriyeke merkezî, bi sîstemek merkezî di hundirê Sûriyê de pirsgirêkên Sûrî çareser nake kûrtir dike. Em yanî esas derketina krîza Sûrî ji ber çi bû? Ji ber va sîstema zêde merkezî û her tiştek bi destê partiyekî ve hatiye meşandin, ji ber wê ev kaza krîz kûr bûye. Ji vir û şûnda Sûriyê dibe ki ne ne navendî be. Dibe ki mesela yani astekî de rêvebiriyên herêmî, hukmên herêmî gereke hebin. Barê Şam gerek hinek sivik bibe. Herêm mesuliyet bigirin ser xwe, ewana jî karibin barê herêmê rakin, meselê çandê de, meselê ewlehiya hundirîn ê bajara bê, meseleyê herêma bê. Her wiha yanî hêlî aborî de karibin herêm xwe bi xwe heta radeyekî mesele têra xwe bikin. Di vê çerçevên selahiyatan de yanî herêm wê çi bigire ser xwe yan jî merkez wê çi bigire ser xwe. Sîstemekî nenavendî di hundirê Sûrî de şert e ji bo him istiqrar çêbibe hem jî bi giştî yekbûna axa Sûrî wisa rêk û pêk parastî bê, Sûriyeke hevgirtî hebe nenavendîbûn şert e. Belê gelekî spas ji bo derfeta ku te da bi vê heypeyvîna han ji bo bersivdayîna hemû pirsên Dengê Amerîka. Gelek spas. Bîner şopînerên hêja em li vir digihêjin dawiya dîdara xwe heya dîdareke din ez Zana Omer ji Hesekê bi we re bûm. Dem baş.